Fîlmê Gladiator ku di sala 2000 î de çêkiribû û di hemû cîhanê de deng vedabû, niha dîsa bi derhêneriya Ridley Scott fîlmekî duyemîn hate çêkirin. Em binerin bê ka di vî fîlmê nû de bi çi hawî mijar girtine dest. Tola paşerojê wê qedera Romayê diyar bike. Û dema siya xiyanetê ronahiya dilsoziyê tarî kir, wêrekiya zilamekî ji nû ve geş dibe. Hêvî dikim ez bi agirê tolhildanê bişewitim û ez dixwazim dengê qedera Roma bibihîzim. Hebûna Roma di xwîna min de ye û ez ê vê qederê biguherim. Serkeftin ne di serê şûran de ye, di kurahiya dilan de ye. Û Maximus ji bo şerkirinê dîsa amade ye. Bi mirina împaratorekî serdemek nû ku birçîbûna hêzê împaratoriyê di nav xwînê de dihêle dest pê dike. Yan azadî yan mirin. Gladiator ji bo tolhildan û azadiyê dibin yek, ji bo edaletê şer dikin û bi îxanetê re rû bi rû tên. Fîlmê duyemîn ê Gladiator ku di sala 2000 de derketibû û di dîroka sînemayê de bandoreke mezin çêkiribû, di 22 Mijdara 2024 de derdikeve pêş sînemahezan. Destana dîrokî ya Ridley Scott Gladiator ku di sala 2000 de di Oscarê de xelata fîlmê herî serketî wergirt û kariyera Russell Crowe biriqand, bi fîlmekî nû temaşevanan vedigerîne cîhana Romaya kevnar. Ev fîlm çîroka karakterê Maximus berdewam nake, lê têkiliyekê bi wî fîlmê yekem re ava dike. Di Gladiator du de Paul Mescal rola Lucius dileyze. Lucius ku di fîlmê yekem de tenê zarokek bû, şahidiya lehengiya Maximus û xiyaneta mamê xwe Commodus kiribû. Connie Nielsen ku di fîlmê yekem de bi rola Lucilla diya Lucius lîstibû, niha piştî zêdetirî 20 salan ji bo fîlmê 2024 vedigere rola xwe. Temaşevan pir mereq dikin bê ka wê hemû çîrokên ji fîlmê yekem heya fîlmê duyemîn çawa werin meşandin. Di fragmanê de karakterê Denzel Washington dixuye ku ji Lucius sûd werdigere da ku Romayê di darbeyek xwînrêj de hilweşîne.